17 la merkezî, belkî miletê me bi têrê bûyê fêm bike. Wextê min dibêjin em dixwazin Şingal bibe mihafide la merkezî. Mihafide la merkezî qadiyê te jî wê ji te be. Berpirsyarê te wê ji te be. Parastina te wê ji te be. Rêveberiya te wê ji te be. Dîsa tu girêdayî dewletê yî. Tu xwe ji vê dewletê jî cida nakî. Ne min dibêjin ka em ê Şingalê perçe kin. Ne min dibêjin ka em ê xwe ji dewletê qut kin, em ê dewleteke dî ava kin. Tenê daxwazê vî miletî mihafideke lamerkezî. Şingal karibe xweser nêv xwe de jiyan bike. Bi pêkhatiyê di Şingalê. Ne her roj siyasetek bê destê xwe bavêje Şingalê di gor xwe bi Şingalê birêve bibe. Wextê nîdamê heka me dibêjin em vî dixwazin ji xwe ber hingê dadgeha wê dadgeha Şingalê wê Şingalê be. Yek ev. A dîtir dadgeha heka tu behs dikî gelek cara me bangewazî kiriye. Dewletê navnetewî, dewletê heke dibêjin em mafê mirov in û însanetiyê diparêzin, em dibêjin dadgeheke navnetewî çê be DAIŞ tê de bêne derizandin. Ne dadgeheke dewleteke îslamî de. Dewleteke navnetewî çê bibe, ji dewletê navnetewî dadgeh çê bibe wê ew bike em vê re ne. Dîsa di wê dadgehê de hinek însanê êzidiyet qanûnxwendî jî karin wê dadgehê de hadir bin. Bêguman heke îro tu lê binêrî îro wî pêkhatiyê di Şingalê wî dîsa nebsa berê vêg re jiyanê dikin ew ê heke di bê guneh ew gor sîstemê em bêjin xweseriya demokrat rêveberiya xweser di gor wê yanî dîsa em karin em hemû pêkhatî vêg re jiyan bikin. Her pêkhatiyekî jî kare di gor behweriya xwe, di gor hebûna xwe, di gor civaka xwe li nêv xwe de sîstemekî wê hebe. Li nêv xwe de sîstemê wê hebe, hemû jî di ber rêveberiyeke xweser. Hemû wê karibin vêg re sîwaneke xwe aliyê em bêjin bilind de çê bikin û vêg re jiyan bikin. Ji min me tilê di hemû bahweriya, ji di hemû saziya. Ji hemû wek em bêjin cinsa. Yanî di vê derê de di gor sîstemê xweseriya demokrat heke bi vî şiklî bimeşe yanî wê karibin vêg re jiyan bikin. Ew jî ji xwe nîdam daxiliyê me jî heye. Her însanek jî bixwaze kare bê wî nîdam daxilî bixwende ka nêrînê me çî ne, sîstemê me çi ye. Em li ser çi sîstemî dibêjin. Di wê de aniha em binêrin ava Medîbanov gundê dora me ne, wî meclisê xwe nêv xwe de çêkirîn. Wî belediyê xwe nêv xwe de çêkirin. Hêzê xwe yê parastinê nêv xwe de çêkirin. Ew di aliyê serî de rêveberiyek vêg re heye. Ez ê bêjim ve şîa ne. Kesekî dê ka ve şîa ne here yek bi yek pirsê ji wan malê şîa bike. Gelo rojekê gotineke naxweş jî ji yekê re hatiye gotin ne. Wan jî weke me zilm diye, wan jî weke me tade diye. Vê re em ê jiyan kin. Ez ê bêjim însanê me yê di mesîhî jî di Şingalê de hebûn. Bila hemû jî bên ed di sîwana Meclisa Rêveberiya Xweser de cihê xwe bigirin, karibin vê re jiyaneke weke em bêjin e xweser di gor sîstemê heyî yanî karin vê re jiyan bikin. Heke di bin di gor vî nîzamdaxilê di Rêveberiya Xweser wê karibin her alî de vê re jiyan bikin. Di destûrê Iraqê de madê duê hene, mada 125 tê de heye, mada 116 kes ne şaşim tê de heye, yanî çend made ji van. Mafê din civakê di weke civaka Êzidî, minteqê di weke Şingalê, baweriyê di cida karin îdara xwe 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 bi rê ve bibin, girêdayî dewletê. Ew çi dibêjin? Ew dibêjin ev tîfaqa hatiye çêkirin, îmzakirin, lazim ew tîfaq pêk bê. Lazim nêva bajarê Şengalê bête valakirin, tenê hêzê Iraqî tê de be. Em jî heke ew dibêjin hêzê Iraqî, em jî hêzê Iraqî ne. Em jî ji vê Iraqê ne yê şeref û namûsa Iraqê parastî em in. Ew vê dibêjin, dibêjin weka gelek cara hinek berpirsyarê Partî Demokrat dibên filan ney şer'î ye. Anî ew dibêjin yanî ne şer'î ne. Yanî bisekinin heta heta îtarekî qanûnî de heta hûn têne qebûlkirine di aliyê dewletê de û asayîşê niha asayîşê bitirî dikine rojav. Besê di wê derê de vê dawiyê jî yanî ma gotê dê ma got ne çaxê van tişta ye. Her Tirkiya wî dibêje ez ê êrîşî Şingalê kim. Her DAIŞ wî di cîna de serê xwe radike êrîşî dewleta Iraqê û cêşê Iraqê û Hizd-i Şabî dike. Em ê bêjin ve hişt de wî qeweteke mezin aniye derdorê Şingalê. Yanî çima bi tinê yanî her çar şervanê me di esayîşê ji we re pirsgirêk in. Hacî cara esayîşê mişkîleka cêşê Iraqê deranî kî şervanê esayîşê be werin em ê wî girin bibin dadgeh bikin. Hacî cara ez ê bijim esayîşê şoxleka na qanûnî kir bibin dadgeh bikin. Yanî yekî parastina xwe bike mafê me ye îro em parastina xwe bikin. Yanî ma bahwerî ma bi rê de gotiye tê ma bahwerî vê dewletê nîne. Yanî hema weke gotineke me dibin kurt kurmancî. Bahweriya me êdî dewleta Iraqê nemaye. Ji ber dewleta Iraqê li sala 2014 min neparastin. Yek ev, a dî ye ez ê bêjim behsa asayîşê dikin, yanî gelek caran milet ji we helwestê milet do jî dî we berî nuha jî dîtine we gelek ciya de û belkî gelek cara yanî ma xwe daye ma xwe daye ber milet heta em karibin milet bisekinînin. Êdî tehamiliya vî miletî nema. Weke yekî birîndar tu her car birîna wî vekî û xwê bikêtî. Her çend heyva te dê hatin ew birîna ma careke dê qalkirê rakirin û xwê kirinê tê. Yanî bila bes xwê bigne birînên me de yanî ma gotiye tê ev miletê birîndar bes vê zêhniyetê nêzîk bibin. Ev milet yanî dayikê me bi rê de gotin ma weke dayika ma behwerî bi we nîne. Hûn me naparêzin. Sibe êrîşek çê biba hûn ê me dîsa hêlin. Ê me biparêze zarokê me ne. Yanî di ser van wek em bêjin nuqta bû ev wek em bêjin êrîşê dawî jî yanî heke dixwestin wî şiklî bînin yek dîsa digotin di gor wê îtîfaqiyê. Em dizanin ew dextekî dîsayê dewleta Tirk li ser partî heye, ê partî li ser dewleta Iraqê heye. Dewleta Iraqê jî ne dewletek e yanî bi rastî heykele bi tenê. Partî jî yanî gelek cara dirê vi devan şexsê de û yanî bêjin em ê denga, denga ji we re sala a tê yanî di vê salê de em ê hilbijartina piştevaniya we kin gelek însan ji wan jî yanî bi vî rengî têne xapandin. A dîtir em bêjin îro di aliyê dîtir jî de Amerîka jî dewrekî xwe dileyîze di vî tiştî de dixwaze xwe di vê dirê bi hêz bike ji ber Hizd-i Şebî wek girêdayî Emrî Îranê dibîne û Îran jî weke dijminekî xwe yî sereke dibîne. Amerîka jî di vê dirê de dewrekî xwe dileyîze di ser Şingalê. Îro Şingal ne bi tenê em bêjin siyaset û ev êrîşê têne ser Şingal ne bi tenê çima Êzidî tê de ne. Em xwe di vê jî de nexapînin. Û ne bi tenê yanî ne ji ber navê PKK jî belkî navê PKK di gelek ciya de tînin ne ji ber vî tiştê jî. Îro cografiya Şingalê cografiya Şingalê sedsala wan temam bûye. Hevpeymana Lozanê wextê em bêjin berî 1923 wan ev tîfaq êdî xelas dibe. Tirkiye dixwaze Osmaniya xwe di vê derê de nû bike. Osmaniya xwe nû bike. Û heke Osmaniya xwe nû kir ew dibêjin xeta Herîrê. Xeta Herîr çayê Şingalê re şemalê çayê Şingalê re derbas dibe. Ew dibên Terîqet Herîr. A dîtir Îran çi dixwaze? Îran dixwaze Hilalê Şiî çê bike çayê Şingalê. Hilalê Şiî di başûrê çayê Şingalê de derbas dibe û vî rengî. Ê dîtir em bêjin çi dikin? Di vê derê de Amerîka dixwaze xwe di vê derê de hebûna xwe çê bike ji ber Îran. Îsraîl destê xwe tavêje. Ezrahîlê tirse heke çayê Şingalê minteqeke stratejî ya dinya hemû jî zane di wextê Siddam Hisên heke sarox ji ber çêlmê re çûne Îsraîl. Ew jî dixwaze vê derê zevt bike ji ber xeteriyekê di ser xwe dibîne çayê Şingalê. Vê cewaka hineke gotineke me hebû yanî ihtiram ji we û radwa we re jî digotin filan însan terakê dixwe tîne nêv şekalê xelkê. Partî Demokrat jî bi wî rengî yanî dixwaze xwe bîne asta wan, xwe vegere beriya 2014 û vî sîstemî ser êzidiya bimeşîne. Vêca mesele di vir de ye. Vê meseleyeke vê dawiyê derketîn jî me vekirî got. Em weke miletê êzidî û taybet rêveberiya xweser em ne dijî qanûnê dewletê ne û ê herî bi têr em di bîdaya min dijî vê tîfaqê bûn besê ev tîfaq pêk anî yek jê em in. Ji ber destpêkê me hêzê xwe deranî wek YBŞ'ê û YCŞ'ê. Bes heke bi vî rengî me biîşînin bi têr û bi ser me de bên yan em ê bê bersiv nemînin. Em vekirî dibêjin ne hewce yanî em zêde ew bikin. Yanî em êrîşî yek însanî nakin. Em êrîşî weke yê di berê gotî pêşkikê jî nakin. Bes dinya hemû jî bi ser me de bê, Xwedê em ê xwe ji wê dinyayê hemûyê jî biparêzin. Di gor qeweta xwe. Yanî însan însan heke weke di bîr û baweriyê herê civakê jî de ev heye heke dibêjin Cibrahîl tê ruhê însan dibe. Heke însan ew Cibrahîl dîba wî şerê Cibrahîl ke. Wextê dihate ruhê wî şerê wî ke. Xwedê heke kî însan bê û bêje me êrîşî civaka we kin civaka me ruhê me ya. Bêje me êrîşî axa we û baweriya we kin baweriya me û axa me ruhê me ya. Xwedê êrîş bikin em ê bersivê bidin. Lazim e ta filan rojê asayîş nemîne wiha be, mesele di wê me dîsa me got me silmî derkevin, midahre bila milet derkevin, milet telba mafê xwe bike em karibin hêz nekevine dewrê de. Heta niha jî di ser vî esasî dîma em tehamuliyê dikin û dîma em dibêjin em jî îro weke mujtemeyê Êzidî em ne hadir in şereke di minteqa me de çêbibe. Em naxwazin şereke di minteqa me de çêbibe. Bes heke şer bî ne deriyê me mecbûr em ji xwe biparêzin. Belê.